سلام ورز تماشاوانان هجا ام لهرما اردهجه شافدرین خو ددومینن ام هاتن گنده بایل اف گند لسر نافچه توتا سمسوریه یک گنده کو هری زده تاثیر اردهجه لیچه بویه گنده بایله به ترکی جرات بجن آخشا تپه ام هات گنده بایله ام شافدرین خو بکن بکا اردهجه چه قصه تاثیر لسر گنده بایل کریه؟ تماشاوانان هجا نهاجی ازلمه قاسک بر دایک که از هاتم ناسین دایکا گلتان صد حیف مخابن دروشه کی خراب دای اوجی اف خانی ویه خرانبیه بسردا نکت یلی گلک تخریب بیه وقت درنجاوی شانشین دیسا دیروکا خانی جی لسر دنویسینه 1983 دا اف خانی هاتیه چکرن لی دیسا لسر پیایه اره هاتیه تقریب کرن لی هل نوشیه اف جی چیه؟ اگر آواهی خانی ساغلم به چکرن اردهج چه بجی او زیده تاثیر نبه قنه به انسان نمرن yani insan خوشی رزگار بکن. evji وک نمونه نشانه کی خانیه دایکا گلتانه اره belki مری جمالباتا و ربنه چه نبونه لید گندا گله کسان جیان خوش دست دانه. evji ناسو دوست دایکا گلتان گندیه بینه. جی خمگینیه. براستی ام کیجا کور لولات خو راد کن جبنوی کوره ایشکی. ام بگم ایشان را روبرو دمینن. اف چندیه دجوار الولات ما اف ایش چه دبن ام دکشینن. به هر جوره ایشه را ام روبرو مانه. ایروجی لباکور ولات ارتهجه کی کار صدا کی مزن گلک مزن چه بو ام جی کار مایه ام تن چافدرین خود کن کا چی بیه چی قومیه درد کل انسان چنه ام جی دبد دنگوان وجوال رادگینن. تماشاوانان هجا آواهی کی لورجی آکو نکتیه لی کلون جر یک دو تقیانه لی آواهی هل نوشیه دما ما بس اوه کر بس آواهین ساغلم evji ligor yenku hatine ruxandın hilweşandın ev betir sağlam evji qanabe insan dibinde nemane em nav gunda digerin tabi yenku xasareci ditin hani em bejel taxeki zede xasaratiye ditil taxekizi wusna weki ev avahiyel pişnuh yani ke gund ji 6 taxan pekte gundeki mazine yani nüfusavi hazari zedatire
لورا جی ji şeş taxan pekte cî bi cî xirabiye em kar bêjin yani tevahiya avahiyan xira nebûne lê li semsûrê û navçeyan bi giştî meriv dikare bêje ji du gundan yeke gundê ku zêde hatiye xira kirin û gundê herî mezin e em ê niha derkevin taxa jor merheba keke çûçik kat çavî mixabin xwe îfade nekir keçika delal di nav êşê da tiştên wekî zarokan tiştên eleqeyekî baş eleqeyekî rûkenî jî dixwaze çimkî zarok di ferqa vê êşê da ninin ji bo wî jî divê ew têkiliya ku em zarokan re çêkin wê êşê li ser wan bila çê nebe tirs nekeve dilê wan ji bo wê jî birûyekî ken têkilî zarokan re çêkin baştir e. Ev der jî kuçeyekî li nav gundê Bayîle evan xaniyan hemû tîş li wan ketiye evaya jî dîsa li vir wekî şaneşînê alî balkonê pirketê wî hemû ketine dîsa li vir hemû teqiya ye dîwarê wî evaya jî dîsa dîwar hemû ketiye li vir xaniyekî avahiyekî ji xwe diyar e di ewa wî da yani li gund xaniyê ku xesarê nedîtiye tune em bêjin qismekî ketiye însan ketine binî qismekî ketiye însan di binî de tune bûne qismekî heye em bêjin li ser piyane tenê tîş lê ketine hinek xwar ketine yani ser kalekê de ketine ji bo wî jî yani li gund xesar gelek e em jî dixwazin ku di nav gunda xesarên picûk orte yan jî ê pir mezin ê ku ketine em wisan bidînin û bi were jî parve bikin em bêkazanibin li vir çi felaket çêbûye. Li vir ez dixwazim nîşan bidim li vir du xanî bi hev hene eger bikeve ber kadrajê xanî jî dema hatiye çêkirin ew bi demir bi hev hatiye perçînkirin lê digel wî jî ji hev ew ê bîye çimkî gava erdhêj çêbûye bi qasî 7 metre û tiştekî li erdê guherîn çêbûye yani cî hatiye guhertin ji bo wî jî bi vî rengî mümkün e em gelek tiş rast bên êca li vir avahiyekî jî li vir heye dîsa ev avahî jî di rewşekî nebkar anînê de ye ji xwe li vir wekî ew ê kifşe wekî depoxaneya malbatê bifikirin ev deriyê ku ji asın ji demir hatiye çêkirin ji ber avêtiye ew pirketê wî jî hemû ketine yani gelek tabu talên malêtê de hene şwa kifşe li vir ji ber ku çandiniya rezvanî û aher wiha fistiqan jî tê kirin ew amûrên ku pê ji xwe re bikar bînin diyar e li wir gelek hene hinkî em bi vî alî de jî bên li vî rexî jî dîsa avahiyên li vir hemû xira bûne li vir yani meriv dikare vê bêje ew
şekil girtina van avahiyan yen ku nehatine helweşandın çawa dışar û cengekî de em bêjin wekî bi roketan meriv bavêje ew dîwar hemû ew bûne yanî qulqulî bûne meriv dibêje qeyan ji dûr ve roketekî lêketiye wisa bûyî şeklî ve çünkü teqiyê gavakî erdhêj ew biye dîwar teqiyê avêtiye der ji bo wî jî hemû dîwar ne kum bi kun çêbûne evî xanî jî dîsan diyar e xwediyê xanî karê titûnê dike kî titûn li herêmê jî navdar e ji xwe titûna wî lûre belîye we xaniyê wî jî bi tevahî hilweşiyaya xira bûye. Hûn dibînin şibakekî kevin yanî ev şibak ne şibakekî nûjene yanî bi wekî ew pîmapenê natiye çêkirin ahşapê hatiye çêkirin lê ew bi hêza ew ê re binê wî teqiyeyê avêtiye ev jî şaneşîna malê ye xwar rûniştiye wisa wî dibînin xanî hemû neketiye lê ew ê biye yanî qenebe însan neketine binî jiyana xwe ji dest nedan ew jî biçek be jî dilê meriv ew ê tîne jî tev û talên yê malê jî hemû livrin tabî vana meriv dibîne gelek xemgîn dibe evana hemû însanan bi destê xwe bi dilê xwe tedî meriv diçe çarşiyê ji xwe kirasekî digire li gor dilê xwe digire ji bo ku meriv li xwe bike li hember însanan qenebe ew ê be lê yani ew tev û talê wan kincên wanê ku li xwe kirinin hemû ketinin bin kavilan û wîsan dîmenekî xemgîniyê ji me re hêştiye em jî tiştê ku dibînin ji we re ew ê dikir li bir bifikirin yanî malbatekî li vir ku kincên wanê ku malbatê hemû li xwe kirine bifikir di nava kavilan dane ew însanê ku li vir dijîn niha em bêjin tiştekî ku li xwe bikijîtinin ji xwarinê wê de yanî kincên wan jî lû bergên wan jî tune ku li xwe bikin çimkî ev der ernîgariyekî çiyayî ye li vir zivistan dijwar derbas dibin demsal ege havîn bûna ew ê çêtir belkî karbana birînê xwe bi xwe bipêçin lê ji ber ku zivistan e demsalekî dijwar e ji bilî erdhêjê aliyê ew ê de jî di aliyê avhewayê de jî gelek zor û zehmetiyên gundê bayîl hene em ê niha hinkî qasekî derbasê hin taxên kolanê dijî be çünkü gund mezin e di nav gunda gelek hesar hene hatina vê derê jî gelek zehmet e çünkü dema em hat dirê da gelek ciyan rê hemû qelişiye ye hatina li vê derê jî pirskirêk e yani yên ku bi wesayîtê bên divê baldar bi çünkü li pêşiya wan wekî kemîn qelşik çêbûne wisa di nav asfaltan da yani hatina vê derê jî gelek zehmet e ji bo wî jî weke pêşniyar piştî me kesên ku bixwaze bêne vê derê jî di wî alî da bila baldar bin çünkü dibe mümkün be ji çiyan kevir jî biqijin bên bikevin çünkü li vir ew erdhêjên domdar wekî artçı dibêjin ya ew tişt li vir hêjî diqewîmin em jî erkê me ye em dibi dengê însanê ku mexdûrê erdhêjê ne em dibi dengê wan didin bihîstin gelek pirtûk li vir hene ez samîmî dibêjim di nav van pirtûkan da li vir pirtûkeke bi navê Yılmaz Günay
Güneyna Yılmaz Günay balamı kişand dibêje min ji te hez kir wekî hezkîfê li ser bergavê wisa nifsandiye her wiha dibêje ev bajar xerîb e ev jî xwendekareke bûye ji ber ku me got yani herêm zêde zimanê Kurdî pişaftin li vir zêde heye bêtir pirtûkên Tirkî ne tabii cîhanê jî di navê de hene û her wiha li vir jî ew ê heye Qur'ana pîroz jî heye li vir heye Qur'ana pîroz jî heye tabii dema bûyerekî wisa çêbe felaketekî wisa çêbe bi qasî ku însan zindî jê zirar dibînin xweza jî cana zirar dibîne û her wiha aydê însanan çi hebin jî ew jî zirarê dibînin pirtûk jî perçeyekî ji jiyana însanan e însanê ku dawa tiştekî ji xwe bikin muhaqqaq pirtûk dixwînin an jî dinivîsînin ev malbat jî diyar e malbatekî ji pirtûkan hez dikin pirtûkan xwendine însanê têgîştîne ev jî bermahiyên piştî wan in. Temaşevanên hêja niha jî elber avahiyekî me li vê avahiyê jî balkêşiyekî heye dixwazim bi we re parve bikim. Di nav gundê Bayıl da bi qasî çil û pênc sal berê ev avahî hatiye çêkirin. Yani ji avahiyên ku hatiye çêkirin belkî yek jê ev e. Balkêşe bi darê ve bi dara tuwê ve zeliqiyê yani darê nehêştiye ku xanî xirab bibe. Ev jî meriv dikare çawa vê pênase bike. Deme çandiniya daran tenê fêkî xwarin nine lê bi van rengên wisa re bi van bûyerên wisa da jî fayda darê çê dibe. Ji bo wê jî ev avahî jî bi darê ve sekiniyê û însanê ku dibînî da bûne rizgar bûne. Niha jî edîsal ber avahiyekî me ev avahî jî balkêşe li vir sê hev stûnê wê hene. Evan stûnan dema avahî hatiye çêkirin ji bo em bêjin qatekî din jî li ser bixin hatine çêkirin. Lê balkêşe bi erdhêjê ra ev teqle avêtiye yani ev jorê wî berva jî biye û xanî bûyî ve sekiniye ye. Yani ev jî bûye sebebê ku însanê ku di xanî da bijîn rizgar bibin. Li vir ciyekî pir picûk heye. Yani bi qasî şibakê nîvê şibakê yani meriv dikare bêje pisîkekî weskî karbetê da derbas bibe. Ew şeş kesên ku dondirê vê avahiyê da bûne di vir da xwe rizgar kir. Çünkü ji xeynî li vir ciyekî ku derbikevitine ew jî wisan ciyê ku kabloyê kesk derbas dibe di wê valahiyê da ew şeş kesên ku di xanî da jiyane di wir da derketine xwe rizgar kirine.
Li gundê Bayıl yek avahiyên ku dîsan bi êş mirîj bin derketine ev avahiye. Di vê avahiyê de sê kes dijiyan, du kes ji dê û bav, her du zî dibin kavilan da jiyana xwe ji dest dan. Yek zarokê wan ê asteng ji vê felaketê rizgar bûye. Ev jî bêje qedera wî ye. Yani malbatekî wisa jî wekî me got me behsa rengan dikir ya însanê me yê ku wisa asteng jî hene ew jî bûne meqdûrê vê erdhêjê û dê û bav jiyana xwe ji dest dane lê zarokê wan ê asteng rizgar bûye ew jî yek ji ciyê şanaziyê ye. Li gundê Bayılê belkî êşa herî zêde li ser merivçêke ev avahiye. Tabii ne ev avahî tenê hatiye hilweşandin lê ev bi qasî 15-20 metreyan ji jor herîkê hatiye ketiye li vir malbata Yıldırım avahiya wan e ji 6 kesan têda dijiyan. Mezinê malbatê Gündüz Yıldırım bû lê sed mixabin ji ber ku alîkarî bi direngî gîştiye wan bi derfetên xwe bifikire li vir ew ê şikandine yanî ew betona wî şikandine piştî du rojan zarokên wî derxistine û pişt re jî Gündüz Yıldırım derxistine. Cî xemgîniyê ye ev biye ji wan re biye gor ji malbatekî re lê tiştekî dijî heye yek ji zarokên Gündüz bi navê Furkan kî 18-19 salî ne xortekî delal e ew li mala pîra xwe bûye ew roj û ji ber ku ne li mal bûye rizgar bûye ew jî ciyê şanaziyê ye. Bihêviya temenekî dirêj, bihêviya jiyanekî pak û paqij bibe para Furkan û ev em bêjin wekî malbata Yıldırım bidomîne li ser navê Furkan jî ji bo Furkan jî û ji bo hemû tevahiyên gundê Bayılê em jî sersaxî dibêjin sebrê ji bo kesên mayî jî dixwazin. Bihêviya ku ev birînê wan di demekî kin da bêne pêçan bi van hest û ramanan em hatin tiştê ku ji destê me hat tiştê ku em karibû bikin bi qasî ki em bibe dengê meqdûran em hatin me li vir hin çavderiyên xwe kir û em ê ji vir derbasê ciyekî din bibin ciyekî ku dîsa em bêjin meqdûrî li wir heye em ê biçin wan derana em ê lûr jî çavderiyên xwe yek bi yek ji we re ragihînin pêşkeş bikin bi van hestan em îro hatin dawiya bernameya xwe ya taybet